Gelek kesayetî û xebatkar hene xudanê xebat û kedek dirêj in û xizmeta miletê xwe kirine bê rawestandin û qurbanî jî danîne lê kar û xebat û mandîbûna wan bi rengekî daxwazkirî nehatiye naskirin. Ji wan kesayetî û xebatkaran jî xebatkarê Kurd Elî Hac Mûsa Ehmed e. Li bajarê Dêrikê sala 1951 de hatiye li ser dinyayê. Ji malbateka kurdperwer û wefadar, ji gel û welatê xwe re wefadar, ji rêbaza pîroza kurdayetiyê rêbaza Barzaniyê nemir e. Elî Hac Mûsa xwendina xwe bi hemû beşê wê li bajarê xwe Dêrikê bi dawî anî û di sala 1969 de bawernameya bekelorya beşê zanistî wergirt. Li Şama paytexta Sûriyê navê xwe di peymangeha tenduristiyê de tomar kir û ji peymangehê derçû. Di ciwaniya temenê xwe de tevlî refên tevgera kurdî û karê siyasî li Rojavayê Kurdistanê bû. Xebatkar Elî Hac Mûsa kesayetiyekî navdar bû, wefadar bû ji gel û milet û hevalê xwe re. Kesayetiyekî dilbirehm bû, hezkirina mirovatiyê di dilê wî de pir zêde bû. Piştî seredana xebatkar Elî Hac Mûsa ji Başûrê Kurdistanê re li gel hevalên xwe ji bo karekî hizbî, piştî ji Başûrê Kurdistanê vegeriyan, ew rastî astengî û gefan û girtinê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hat û di zîndanên rejîmê de rastî eşkenceyek tund hat û ji eşkencedanê rastî krîzekî di mejiyê xwe de hat û ew jê re bû pirsgirêk û pêre ma ta dawiya jiyana wî. Di raperîna sala 2004 an de jî xebatkar Elî Hac Mûsa careka din rastî girtinê û eşkencedanê di zîndanên rejîma Sûriyê de hat û piştî ku serbest hate berdan ji karê xwe yê fermanberiyê di nexweşxaneya niştîmanî ya bajarê Dêrikê de hate dûrxistin. Ew jî ji ber nerîn û helwêstên wî yê neteweyî ku di dema raperînê de yekem kes bû ala Kurdistanê li ser nexweşxaneya niştîmanî ya bajarê Dêrikê bilind kir. Piştî raperîna sala 2004 an ku xebatkar Elî Hac Mûsa ji karê wî hatibû dûrxistin û ji ber feqîrî û hejariyê ew neçar bû bajarê xwe Dêrik bi cih bihêle û li gel malbata xwe berê xwe bide Şama paytexta Sûriyê da ku debara jiyana xwe ya rojana û malbata xwe bike. Û di sala 2011 de û piştî krîza Sûriyê dest pê kirî, xebatkar Elî Hac Mûsa Ehmed wekû bi hezaran ji welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê berê xwe da Herêma Kurdistanê û li Hewlêra paytext neştecî bû. Piştî ku berê xwe da Herêma Kurdistanê, hezkirin û wefadariya wî ji xak û welatê wî re, hêla ku du kurên wî, Hisên û Diyar, tevlî rêzên hêzên pêşmergeyên leşkerê roj bibin. Di pêncê cotmeha sala 2020 de xebatkarê Kurd Elî Hac Mûsa li Hewlêrê rastî krîzeka dil hat û koça xwe ya dawî kir û li goristana navçeya Behrikê ya bi ser Hewlêrê ve bi xakê hate spartin. Xebatkarên mîna Elî Hac Mûsa li ser dirêjahiya jiyana xwe xizmet û xebata xwe dikirin bê rawestandin û hemû karînên xwe di ber doza miletê xwe de bi kar anîn. Ta dawîn dilopa xwînê di canê wan de hebû, ji bo welat kar kirin û piştî koçbarkirina wan nav û keda wan dimîne û nifşê nû yên Kurd jî sodê ji xebata wan dibînin û wekû pirekî ji xwe re ji bo pêşerojê bi kar tînin. Lîlav Badir.